Gundê Zemgê, gundekî kurdî li parêzgeha Helebê devera Babê melbenda Erîma, êlên lê Bêşaltî û Qeregêç û Neêm. Mervantiya wan bi gundên Qebasîn û Berşaya û Mesbîn û Qubetişîh û Sûsinbat heye. Nişteciyê wê nêzî 600 kesî ne û panava gund 950 hektar e. Dûrî Helebê ji hêla bakur 55 kîlometr û dûrî Babê ji hêla bakur ew jî 12 kîlometr û dûrî Erîmayî ji hêla rojava 16 kîlometr. Gundên derdora wê ji hêla rojava Qubetişîhê û ji hêla rojhilat Berşayayê û ji hêla bakur Terhînê û ji hêla başûr bajarokê Qebasînê. Çandiniya genim û ceh û nîska dikin û keskayên havînî darê zeytûna jî lê hene. Beşek mezin ji erdê gund ji xwe ê îqta'a ne. Ji ber vî hawî pêdiviya neşteciya li ser avakirinê û lêkirinê yê, karê rojane dikin, karê desta, xwedîkirina dewara dikin. Piraniya xortê gund berê diçûn Libnanê û Helebê kar dikirin. Gund jî îşkence dît di pevçûnê di navbera rejîmê û opozisyonê de di destpêka krîza Sûrî de. Piştî ku ev opozisyon destê xwe danî ser gund, îşkenca gundiya bêtir bû, binçavkirin çêbû, fidye xwestin, îşkence gihandin gundiya. Destpêka 2014 de Daiş derbas bû û kesên wek dibê Sûpaha Azad yan Cêşul Hur cilê xwe guhertin û cilê Daiş li xwe kirin û ew ala Daiş rahiştêne. Bêtir îşkence gihandin milet girtin serjêkirin kesnî serjê kirin û wan li panavê gund sê roja jî bi dar ve vekirî hiştin. Û neştecî gihaştin birin dewlatê şer'î gotin Kurd gawirin tiştê wilo dînê xwe nas nakin. Neşteciyê gund gelek cara li çolê radiketin li ser dara. Ev rewş berdewam bû du sala ta ku opozisyona Sûrî ya ser Tirkî ve derbas bû û pevçûn di navbera wan û Daişê çêbû nêzî mehekê û Daiş derbasî Tirkî bû ji nişka ve. Ev kurtêrxwirên bi ser Tirkî dijî îşkence gelekî gihandin neşteciyê gund ji bo gund vala bibe û malbat nîj Dêrizorê û Humsê û Ğûta jî bi cî bikin di vî gundî de. Ana li hêla Rojavayê gund wek dibê kamp hene, muxeyemat hene, mucemaat nîsekenî hene ê Tirkîn û Qeterî ne. Tê de nêzî 800 malbatî ji deverên Sûriya tewtîn kirine tê de. Ev agahî gihiştin min ji hêla neşteciyên deverê û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzer im ji devera Dirbêsiyê.